Sisê, Neteweya Demokratîk Têkoşîna neteweya bi armanca dewletê û dewleta bi armanca netewe faktora sereke ya rastiya xwînrij a serdemê ye. Çavkaniya sereke ya pirsgirêkên serdema modernîteyê ew e netewe bi desthilatdarî û dewletê vekirin. Em wexta ku pirsgirêkên serdema modernîteyê bi pirsgirêkên çavkaniya xwe dewletên xanedar û dîktator in bidin ber hev, cudahiya herî mezin a di navbera wan de dewleta netewe ye. Dewleta netewe ya yek ji mijara herî tevlîhev a zanista civakî ye, bi awayê xuya dike mîna çoyekî bi sihr pêşkêş dikin ku bi tevahî pirsgirêkên nehemdem û li dijî modernîteyê ne ji hev derdixe. Lê bi xwe jî pirsgirêka civakî ya ku yek e dike hezar. Sedema vê yekê jî ew e, wê mekanîzma û çerxa desthilatdariyê heta bi rehên zîro yên civakan belav kiriye. Desthilatdarî bi xwe pirsgirêkan çêdike. Ji ber karekterê wê yê potansiyel ê di şêweyê zorê yê sermayê de bi rêxistin bûye, weke zordestî û mitinkarî pirsgirêkên civakî çêdike. Civaka netewe ya homojen armanca dewleta netewe ye û bi desthilatdariyê welatiyên wekhev ên sexte yên bi şîdetê barkirî û qelp yên ku hemû endamên wan bi birekê hatine birîn û mîna diranên şeh kirine wek hev, çêdike. Ev welatî bi gotina qanûnê wek hev in lê di her qada jiyanê de weke ferd û hebûneke kolektîf heta tu bêjî ji wekheviyê dûr in. Modernîteya kapîtalîst wexta xwe weke dewleta netewe bi rêxistin dike, ji rêxistinkirina bi awayê yekdestdariya ekonomîk zêdetir bi roleke zordest û mitinkar radibe. Marksîzmê û bi giştî sosyolojiyê têkiliya dewleta netewe bi zordestî û mitinkariyê re baş nedîtine yan jî dewleta netewe weke saziyeke joravahî ya gelekî ji rêzê pêşkêş kirine û ev yek jî kêmasî û berevacîkirineke bingehîn e. Dema ku analîza çîn û sermayeya madî ji dewleta netewe serbixwe bê kirin, wê weke gotinên gulover ên ji encameke civakî şûştî û muceredkirî yên herî bêtehm û bêber bêne hesibandin. Di binê serneketina sosyalîzma pêkhatî de ev muceredkirin heye. Ya rastî di vê serneketina wê de encamên bi vê muceredkirinê ve girêdayî bi bandor bûne. Netewe weke têgîn ew şêweyê civakê yê klan, qebîle û eşîrên xizm e ku piştî awayê qewm, gel an jî miliyetê tê û xwe herî zêde li ser wekhevbûna ziman û çandê karakterîze dike. Ji lewra civakên neteweyî li gorî civakên qebîle û qewman bêhtir xwedî hecmekî berfireh in û bêhtir cûrbicûriyan digirin nava xwe, lewma ji komên mirovan ên bi têkiliyên sist bi hev ve girêdayî pêk tên. Civaka neteweyî zêdetir diyardeyeke serdema me ye, eger mirov wê bi awayekî giştî bide naskirin, mirov dikare bibêje ew koma kesên xwedî zîhniyeteke hevpar in. Ango diyardeyeke ku bi awayekî zîhnî heye. Lewma hebûneke mucered û xeyalî ye. Em ji vê re dikarin neteweya bi çandê tarîfkirî jî bibêjin. Ji aliyê civaknasiyê ve danasîna rast jî ev e. Tevî cudahiya çîn, cins, reng, etnîsîte û heta koka cuda ya neteweyî jî kengî bi awayekî giştî cîhana çand û zîhniyeteke hevpar pêk hat, ev yek ji bo netewebûnê qîm dike. Ji bo vê danasîna giştî ya netewe bêhtir sofîstîk bikin têgînên weke neteweya dewletê, neteweya hiqûqê, neteweya ekonomiyê û neteweya eskerî çêdikin û ev neteweperestok kategoriyên cuda ne Neteweya giştî bihêz dikin. Mirov dikare ji van re neteweya hêz û zorê jî bibêje. Yek ji armancên bingehîn ên modernîteya kapîtalîst pêkanîna neteweya bihêz e. Ji ber ku neteweya bihêz di warê sermayeyê de dibe xwedî îmtiyaz, dibe xwedî bazara berfireh, derfetên mitingerî û emperyalîzmê. Lewma gelekî girîng e divê mirov van neteweyên bihêzkirî weke modela bi tenê ya netewe nebîne, Heta divê mirov wan weke neteweyên şoven ên bihêz û neteweyên di xizmeta sermayê de bibîne. Ji xwe ji ber van xisletên xwe çavkaniya pirsgirêkan in. Modela netewe ya ji çandê netewe çêke lê zordestî û mitinkariyê bigem bike û nexwaze modela netewe ya demokratîk e. Neteweya demokratîk neteweya herî zêde nêzî wekhevî û azadiyê ye. Li gorî vê danasînê, ji bo civakên lêgerîna wan a azadî û wekheviyê heye, ev têgihiştina netewe ya herî di cih de ye. Modernîteya kapîtalîst û sosyolojiya ji wê îlhamê digire, li ser kategoriya neteweya demokratîk nasekinin. Ev jî ji şêweyê avabûn û hegemonya wê ya îdeolojîk e. Neteweya demokratîk bi tenê qîma xwe bi hevpariya zîhniyet û çandê nayne, bi tevahî endamên xwe li saziyên xweser ên demokratîk digîne hev û rêve dibe. Ev xisleta wê ya diyarker e. Şêwazê rêveberiya demokratîk û xweser ji bo netewebûna demokratîk şertê pêş ye. Bi vî aliyê xwe alternatîfa dewleta netewe ye. Li şûna rêveberiya dewletê, rêveberiya demokratîk derfetekî mezin ê azadî wekheviyê ye. Sosyolojiya lîberal neteweyê yan bi dewleteke avabûyî re yan jî bi tevgerekê ku armanca wê avakirina dewletê ye wek hev dibîne. Sosyalîzma pêkhatî jî xwedîlêgerîneke bi vî rengî bû û ev jî hêza îdeolojiya lîberal nîşan dide. Modernîteya alternatîf a neteweya demokratîk modernîteya demokratîk e. Ekonomiya ji yekdestdariyê rizgarbûyî, ekolojiya bi hawîrdorê re lihevkirî, teknolojiya dostê xweza û mirovî bingehê sazîbûna modernîteya demokratîk e ango bingehê sazîbûna neteweya demokratîk e. Ji bo civakên neteweyî weke şertên pêşî diyardeya welatek û bazareke hevpar destnîşan dikin, lê ev weke hêmanên madî nabe ku weke xisletên diyarker ên netewe bêne hesimandin. Di vî warî de mînak cihû ne. Demeke dirêj timî bê welat man, lê di dîrokê de timî weke neteweyeke bihêz li guher û goşeyên dewlemend ên dinyayê jiyan tevî ku bazareke wan a neteweyî tune bû, ji wan hat ku li bazarên dinyayê bibin neteweya tekane ya herî bihêz. Bê guman welat û bazar ji van navgînan in ku dewlet neteweyê bihêz dikin. Ji bo welat û bazarê şerên herî zêde û xwînrij ên dîrokê hatine kirin. Welat weke milk, bazar jî weke qada karê gelekî binirx in. Têgihiştina neteweya demokratîk a welat û bazarê cihê ye. Neteweya demokratîk welat bi nirx û hêja qebûl dike, ji ber ku ji bo çand û zîhniyeta netewe derfeteke mezin e, çand û zîhniyeteke di bîra wê de nebe nîne. Lê divê mirov ji bîr neke ku têgîna welat niştiman a modernîteya kapîtalîst fetîşe kiriye û xistiye pêşiya civakê bi armanca karê ye. Dîsa girîng e ku mirov welat zêde mezin neke, nenepixîne. Têgihîştina her tişt ji bo welat çavkaniya xwe têgihîştineke neteweya faşîst e. Ya manedartir ew e mirov her tiştî ji bo civakeke azad û neteweyekî demokratîk bike. Divê mirov vê jî negihîne asteke perestinê. Ya esas û bingeh ew e divê mirov jiyanê bi nirx û qîmet bike. Welat ji bo jiyana ferd û netewe bi tenê navgînek e, na xwe îdeal nîne. Neteweya dewletê li pey pêkanîna civakeke homojen e, lê neteweya demokratîk bi giranî ji kolektîvîteyên cuda pêk tê. Ji ber ku cudatiyan dewlemendî dibîne û qebûl dike. Ji xwe jiyan bi xwe bi cudatiyê pêkan e. Dewleta netewe ya ferz dike ku welatiyan bike tek tîp ên mîna ji tornayê derketine, bi vî aliyê xwe jî bi jiyanê re li hev nake, berevajî ye. Armanca wê ya dawî afirandina mirovên robot e. Bi vê xisleta xwe jî ber bi hiştî û netiştiyê ve diçe. Welatî û endamê neteweyê demokratîk cuda ye û vê cudabûna xwe ji komên cuda digire. Hebûna qebîle û eşîran jî ji bo neteweya demokratîk dewlemendiyek e. Bê guman ziman bi qasî çandê ji bo netewe ne girîng e û şertekî mecbûrî jî nîne. Mirov dikarin xwedî zimanên cihê bin û ji yek neteweyî bin. Mirov dikarin xwedî zimanên cihê bin û ji yek neteweyî bin. Çawa ku ji her neteweyekî re dewletek hewce nake, ji her neteweyî re jî zimanek an jî devokek hewce nake. Tevî ku pêdivî bi zimanekî neteweyî heye jî şertekî bivê nevê nîne. Mirov dikare ziman û zaravayên cuda û cihê ji bo neteweyekî demokratîk dewlemendî bihesibîne. Lê belê dewleta netewe bi awayekî hişk tekzimanî ferz dike û vê dike bingeh. Pirzimanî û ji xwe pirzimanên fermî bi hêsanî qebûl nake. Bi vî aliyê xwe hewl dide ji cihêwaziya neteweya serdest sûdê werbigire. Li cihê ku neteweya demokratîk pêş nekeve û dewleta netewe jî pirsgirêkan çareser neke, weke têgihîştin û lihevkirinekê mirov dikare behsa neteweya hiqûqê bike. Çareseriya mabest jê welatiyê destûra bingehîn e, ya rastî neteweya hiqûqê ye. Li gorî destûra bingehîn welatiyê hiqûqî cihêkariya nijad, etnîsîte û milkiyetê nayê kirin. Bi xisletên bi vî rengî mirov nabe xwedî maf û heq. Neteweya hiqûqê bi vî aliyê xwe kategoriyek e ku bi pêş dikeve. Nexasim neteweyên Ewropayê ji neteweyên milliyet ber bi neteweyên hiqûqê ve diberidin. Li cem neteweyên demokratîk rêveberiya xweser esas û bingeh e, li cem neteweyên hiqûqê jî heq. Li cem dewleta netewe jî rêveberiya desthilatdariyê diyarker e. Tîpa netewe ya herî bi tahlûke sazîbûn û zîhniyeta artêş milet e. Her çiqasî weke temsîla neteweya bihêz xuya bike jî bi xwe di navê de jiyan gelekî zor e, timî wezîfeyan ferz dike û di navê de zîhniyetek heye heta bi faşîzmê diçe. Neteweya ekonomîk kategoriyek e ku nêzî dewleta netewe ye. Ev têgihîştina netewe ya li Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê, Japonya heta Almanyayê rola sereke di ekonomiyê di rabihuriya Ewropayê de bihêztir bû. Her çiqasî xwestin kategoriya neteweya sosyalîst biceribînin jî mirov nikare behsa serketina wê bike. Mînaka vê neteweyê hindik be jî mirov li Kubayê dibîne. Lê ev mînaka neteweyê jî şêweyê sosyalîzma pêkhat ya dewleta netewe ye, ew şêweyê dewleta netewe ya bi giranî kapîtalîzma dewletê ye ku li şûna dewleta netewe ya bi giranî kapîtalîzma taybet hatiye bicîhkirin. Em dema behsa teoriya netewe bikin, xisûsa divê bi girîngî rexneya wê bê kirin ew e, pîrozkirin û îlahîkirina netewe ye. Modernîteya kapîtalîst li şûna têgihiştinên Xweda û dîn ên ji rê û resmê, xwedatiya dewleta netewe bi xwe ava kiriye. Ev xisûs gelekî girîng e. Eger em îdeolojiya milliyetgiriyê weke dînê dewleta netewe şîrove bikin, em dikarin li dewleta netewe bi xwe jî weke xwedayê vî dînî serwext bibin. Dewlet bi xwe di serdema modernîteyê de bi awayekî cewherê têgînên xwedayî yên tevahiya serdema navîn û heta serdema destpêkê bihewîne hatiye avakirin. Diyardeya jê re dewleta laîk dibêjin, weke dewleta bi tevahî xwedatiyên serdema destpêkê û navîn di nava xwe de hewandibe yan jî cewherê wan xistibe nava xwe hatiye avakirin û bi gewde bûye. Divê mirov di vê babetê de hîç nexape. Em wexta cîla dewleta neteweya laîk an jî modern jê bibin, ji binê wê dewleta îlahî ya serdema destpêk û navîn derdikeve. Di navbera dewlet û xwedatiyê de têkiliyeke xurt heye. Bi heman awayî di navbera monarkê serdema destpêk û navîn ê mezin dibe û têgîna Xwedê de têkiliyeke xurt heye. Monark weke şexs piştî ku serdema navîn bandora xwe namîne bi sazî dibe û vediguhere dewleta netewe, lewma monarkê bûyî Xweda cihê xwe ji Xwedayê dewleta netewe re dihêle. Ji lewra tevî têgînên pîrozkirî yên welat, netewe û bazarê bi heman awayî di bingehê pîrozkirina saziyên dewleta netewe de ew hegemonya îdeolojîk heye ku qanûna kara herî zêde ya modernîteya kapîtalîst gengaz dike. Hegemonya îdeolojîk ev têgînên bi netewe re têkildar çiqasî dînî bike, pîvana kara herî zêde jî rewa dike û bi vî awayî dide pêkanîn. Di serdema me de sembolên dewleta netewe yên weke tek al, tek ziman, tek welat, tek dewlet, dewleta unîter û sloganê wê yên sereke yên bi qasî ku guhên mirovan ker bikin têne qêrîn, çavên ji rengên cuda yên alan bêzar dibin û wan piçûk dibînin, cîhana zîhniyetê ya monolotîk û seqetkirî di her xwepêşandanê de şovenîzma neteweyî Nexasim di çalakiyên spor û hunerê de bi awayekî rakin pêdarê rîtualîze dikin, mirov van hemûyan dikare weke îbadetên dînê milliyetperestiyê şîrove bike. Ya rastî îbadetên serdemên berê jî bi heman fonksiyonê radibin. Li vir hedefa bingehîn ew e, berjewendiyên desthilatdarî û mitinkariyê yan bi nepenî yan jî bi pîrozkirinê werin rewakirin û bicîhanîn. Eger mirov roja me ya îro derbarê dewleta netewe de bi tevahî nêzîkatî û pêkanînên zêde nepixandî û ser meseleyê digirin bi vê paradîgma bingehîn şîrove bike, mirovê karibe bêhtir li heqîqeta rastiya civakî serwext bibe û wê fêm bike. Neteweya demokratîk modeleke neteweyê ye ku herî kêm ev nexweşî li cem wê hene. Rêveberiya xwe pîroz nake. Rêveberî weke diyardeyeke zelal di xizmeta jiyana rojane de ye. Wexta ku pêdiviyên wê bi cih bêne anîn, her kes weke karmendekî dikare bibe rêveber. Rêvebertî bi nirx e lê pîroz nîne. Serê têgihiştina nasnameya neteweyî vekiriye mîna mumîntî û endametiyeke dîn a sergirtî nîne. Mirov ji neteweyekî be ev ne cihêwazî ye ne jî qusûr û kêmaniyek e. Mirov dikare ji yekê zêdetir bibe endamê neteweyan. Ya rastî dikare gelek netewetiyên cuda bikevin nava hev. Eger neteweya demokratîk bi neteweya hiqûqî re li hev bike, bi hêsanî dikarin bi hev re bijîn. Tevî ku welat, al û ziman hêjan e jî ne pîroz in. Welat, ziman û alên hevpar dikarin di nav hev de, li şûna dijberiyê li ser bingehê dostaniyê bi hev re bin, ev hem pêkan e hem jî li gorî jiyana civaka dîrokî ye. Diyardeya neteweya demokratîk bi van xisletên xwe hemûyan weke alternatîfa bihêz a dewletdariya neteweyê ya destikê harkirina şer e, weke modernîteya demokratîk di dîrokê de ji nû ve cihê xwe digre. Modela neteweya demokratîk weke modeleke çareserker, têkiliyên civakî yên netewperestiya dewletê parçe parçe kirine ji nû ve demokratîze dike, li hev tîne, aştiyane û bêhnfireh dike. Kengî dewleta netewe ber bi neteweya demokratîk biberide, ev yekê bi xwe re destketiyên gelekî mezin bîne. Modela neteweya demokratîk beriya her tiştî têgihîştinên civakî yên bi şîdetê barkirî bi serwextbûneke rast a civakî nerm, mirovane û milahîm dike, ango mirovî biaqil û hestiyar dike, wî dike mirovê xwedî empatî û xweşbînî. Bêguman têkiliyên mitinkariyê yên şîdet dawerivîne navê bi tevahî ji holê raneke jî dikare têra xwe kêm bike, bi pêkanîna derfet û îmkanên ji bo civakeke azadtir û wekhevtir vê bi cih tîne. Bi tenê ji bo nava xwe xweşbînî û aştiyê pêk nayne, di heman demê de li dijî neteweyên din ên li derve nêzîkatiyên bi zordestî û mitinkariyê barkirî vediguherîne berjewendiyên hevpar û sînerjiyê û bi vî awayî vê misyona xwe pêk tîne. Kengî saziyên neteweyî û navneteweyî li gorî têgihîştina bingehîn a sazîbûn û zîhniyeta neteweya demokratîk ji nû ve hatin avakirin, wê baş were fêmkirin ku modernîteyeke nû ango modernîteya demokratîk ne bi teorîk, bi encamên pêkanînê jî bi qasî ronesansekê ye. Alternatîfa modernîteya kapîtalîst, modernîteya demokratîk û neteweya demokratîk a di bingehê wê de ye, civaka ekonomîk, ekolojîk û aştiyanê ya di hundir û derveyî neteweya demokratîk de deribandiye. Di roja me ya îro de li şûna dewleta netewe bi xwe ya nava wê vala yan jî hatiye valakirin, yekîtiyên wê yên herêmî û global û nexasim jî Neteweyên Yekbûyî Divê neteweyên demokratîk ên nû yên bi performansa bilind a xisletên xwe yên pirsgirêkan çareser dikin bêne avakirin. Divê ev yek bi tenê weke neteweya demokratîk a şûna dewleta netewe ya taybet bigire û wê veguherîne neyê dîtin. Ji bo rizgarbûna ji krîza kapîtala fînansê ev rêya herî rast a polîtîk û exlaqî ye ku modelên herêmî û global di nava hev de pêş de dibe.